Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Hazreti İbrahim daat ke dibe ya Rabbi wec'al li lisana sidqin fil akharin. Dibe ya Rabbi piştî mirina min bere insan bi qencî behsan bikin. Bere bi xerabî behsa min nekin. Dibe Xwedê Azze ve Celle dua wî qebûl kiriye di filatiyê de jî, di Yahudîtiyê de jî, di Musulmantiyê de jî Hazreti İbrahim pêxemberekî mezin e, Ebul Enbiya ye, bavê pêxembera ye. Her kes bi qencî behsa wî dike. Ji însanê Musulman hatiye vê dünyayê ku îbadetê ji Rabbê xwe re bike, Rabbê xwe nas bike û navekî xwe li dünyayê bihêle. Wextê navê însan di nava toplumê de bi qencî bela bibe, dibe zimanê însana qelema Xwedê ye. Wextê însan bêjin wela ev ê ha qenc e û ew însan ehlê îmanê bê, inşallah wê Xwedê di teqsîratê wî de wî efû bike. Yani wê di xetayê wî de wî efû bike. Ama însan wextê were vê dünyayê û navekî pîs bihêle, wî çaxê ew însan roja qiyametê wê zehf siqintiya kişêne. Carna însan li kafira jî dimeyzêne veya xeyrî Müslüma jî dimeyzêne veya beriya zamanê pêxemberê me dimeyzêne, hinek însan hatine navê xwe bi qencîl tarîxê yaz kirine. Mesela yek ji wana jî kî ye? Nûşîrewan e. Kisrayê Îranê ye. Beriya pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ya şemiş bûye, dibe hê zarok bû hatiye text. Yani bûye mezinê İranê, bûye Kisrayê İranê. Dibe tabî ji ber goyaşê wî hê ciwan bûye, wezîrê wî, waliyê wî fazla îtîbar pê nekirine. Dibe wî jî dey nekiriye, heta ku 3 sal ser mezinatiya wî re derbas bûye. Piştî ku 3 sal derbas bûne, dibe waliyê xwe û wezîrê xwe tevlev dane hevdî, ji wa re got, ku meyzênin, ku em gereka daîma ji însana re qenc bin. Em bi edaletê bi wa re hukm bikin. Ez jî vêga mezinê we me û hûn jî waliyê min û wezîrê min in. Yani wextê ku hûn heqsizîkê, nebaşîkê bikin, ew li deftera min tê yazkirin. Ji min re dibe kêmasî. Ez hatime ku ez ji miletê xwe re edaletê bikim, qenciyê bikim, başiyê bikim. Wextê ku ez vê gorevê nekim, ez va tişta nekim, mezinatiya min jî ti qîmetê wê tune ye. Lê va ji we uyarmîş dikim, saqin ha bêedaletiyê nekin. Çünkü halê we xweş e, malê we heye, hûn zengîn in, hûn mezin in. Hûn ê çima bêedaletiyê kin? Ji însanê xwe re çi bikin? Edaletê bikin. Wêje dibe gelek ji wa wezîra, gelek ji wa waliya, goya hê sêleka, hê zaroka, yani ev çi dibêje? Ji xwe got ne bi me bê, nikare kîsratiyê bike, nikare mezinatiyê bike. Wêje dibe zamanek tê ve çû, dibe mezinê wî Azerbaycanê, waliyê wî Azerbaycanê, dibe gozê koşkeke xwe çêkim. Wêje dibe axa pîrekê jî dikete berê. Çûn gotine pîrê, got ka vê axê bifiroşe me, em ê perê te dine te, wê walî ji xwe re li vê dê koşkekê çêkê. Pîrê jî got wela kesî min nîne, ne zarokê me hene, ne zilamê me heye, kesî min nîne. Ez ji xwe re di vî xanîkî de me û ez ji xwe re vê erdê ji xwe re çênim, ez naxwazim bifiroşim. Ji dibe wextê ku nefirot, vana bi zorê jê standin. Bi zorê jê standin û ew der îstîmlak kirin û ji xwe re koşkek tê de çêkirin. Dibe pîrê mal derve û ne perê wê heye û ne malê wê heye û ne tiştekî wê heye û ne kesî wê heye. Dibe çû devê dêriyê walîlikê ê got tamam got erda min ji min stand, we xaniyê min ji min stand, ka perê min bidine min, dibe ji devê walîlikê berdanê got here madem kî te biya me nekir, cezayê te jî bere ew bê, em quruşekê nadine te. Bêje dibe pîrê 2 sala çû devê walîlikê û çû xwe avête însana kir û nekir perê xwe ji wan nestandin. Pereyê nedanê û erda wê jî çi kirin îşkal kirin. Vêce hineka jê re got, Go here Medaînê, go here bajarê mezin, go li wê dê Nûşîrewan heye, mezinê va waliya teva ya. Here derdê xwe jê re bêje belkî derdê te derman bike. Ê pîrê çaresiz bû, dibê hate Medaînê. Wextê hate Medaînê meyzan go koşka Nûşîrewan lûks e, muhafiz devê wê de ne û yanî ne mimkun e bikeve hundirû. Go ez herim jî ji xwe min naxine hundirû, dibê bi hêvî bû ema go heyz hatime vê derê, dibê li ber dêriyê qel'ê li cîkî wilo sekinî, go ji xwe rojekê îlla wê Nûşîrewan derkeve, ez ê derdê xwe jê re bêjim. Bêje dibê hate guhê wê ku wela filan rojê wê Nûşîrewan çê nêçîrê. Bêje dibê pîrê mektûbek yaz kir, derdê xwe hemî tê de anlatmîş kir. Wextê Nûşîrewan çû nêçîrê, li wê dê çadirek qurmîş kir, sê roja, pênc roja, deh roja ji nêçîrê nedat. Dibê pîrê çû, dibê mektûba xwe bir û kete nava çadirê. Bije dibê Nûşîrewan mektûb ji destê wê girt, raşte mektûbê xwend, dibê boxtê ku xwend şaş bû ku yaw çawa waliyê min Azerbaycanê te'dê li vê pîrê bike. Ê hema bi gotina pîrê jî nikarê waliyê xwe suçlamîş bike, dibê bakire eskerekî xwe ku herin vê pîrê bibin, bere heya kesî jî jê tune bê, xwarinayê bidinê, avayê bidinê de û cihê razanê bidinê de, heta ez xeberê bidime we hênû wê pîrê ji min re bênin. Vêce dibê bakire zilamekî xwe yî saxlem ku here Azerbaycanê, 20 rojekî li wê dê bimêne û meyzêne ka eceba ev mesele rast e an ne rast e. Û ji kesekî re jî xwe belî neke, dibê wî şiyand, dibê piştî zemanekî ew zilamî hat gola rast e. Vêje dibê Nûşîrewan careke dî waliyê xwe tev top kirin û waliyê Azerbaycanê zend kir anîn nîvê meydanê. Gomeyzêne min ji we re gotibû, gereke di bajarê min de, di dewleta min de kesek zulm û zoriyê neke, heqsiziyê neke. Mezêne ev waliyê min î Azerbaycanê en mulkê zêde, en quweta zêde destê wî de ya. Ema çê tenezûlî milkê pîrekê dike. Cezayê wî çi ye? Cezayê wî kuştin e. Vêca dibê wî eyar dike. Yanî çermê wî ji goştê wî diveqetêne û nava eyarê wî jî tijî ka dike û li dêriyê serayê didaleqêne. Û dibêje dahûlciya jî dibê herin nava Medayînê bigerin û li dahûla bixin bê kî di memleketê Nûşîrewan de zulmê bike. Dixwazê bere bav bê, dixwazê bere dê bê, dixwazê bere walî bê, dixwazê bere muxtar bê. Yanî di welatê min de kî zulmê bike wê cezayê wî weke waliyê Azerbaycanê bê. Bere li gora wilo xwe hazir bike. Bere li gora wilo tedbîra xwe bistêne. Wêje dibê dawilcî ketine nava bajar de û lê xistin ku kî di Îranê de kî di Kîsrayê de zulm û zoriyê bike cezayê wî wê weke waliyê Azerbaycanê bê. Wêje dibê xelk tirsiya nema kesî wêra bû bêedaletiyê bike. Nûşîrewan got însan nikarin werine serayê jî çimku li pêşiya wan de engel hene, dibê zincîrek dibê derxiste dervayê serayê bi dîwarê ve yekî zarokî heft salî got destî wî bigihî. Dibê zincîrek xiste aliyê derve û sona wê jî xiste cihê oda xwe cihê got lê cihê payîtexta xwe û zîl pê vekirin Ku wextê însanek bêedaletî lê bibe, bere wê zincîrê bikişêne, ez ê zanibim bêedaletî çêbû, ez ê wî qebûlî huzûra xwe kim, bê çi derdê wî, ez ê derdê wî derman kim. Vije piştî vê meselê kesekî hew zulm kir. Heft sal ser îktîdara wî re derbas bûn, kesekî ne gola zulm me hatiye kirin. Çimkî ji wan re bû îbret, dibê rojekê li ser textê xwe bû, meyzan go zîlê lê xist. Go herin zû zû bê ka û kî ye bê kî zulm lê bûye zû wî bên neba min. Dibê hatin go Kîsrayê min go ne kes e, gola kereka xwe bi zincîrê hekandiye. Ji ber wilo zîlê lê xistiya. Go na, go her nûy kerî jî bên. Dibe ker anîn, dibe meyzan go ker zeîf a, çerm û hastû maya, şepirze ya, bêêm maya, dibe Nûşîrewan gote eskerê xwe go herin vî kerî bibine nava Medaînê, bêxwediyê wî kî ya bibînin û çar heb cîranê wî jî bênin û werin. Wêje dibê birine nava Medaînê mehele mehele gerandin hineka gola kerê filan kesa. Dibê raştine wîna û çar heb cîranê wî jî anîne serayê. Dibê anîne serayê, dibê Nûşîrewan 50 qirbaç, 50 dar li wî zilamî xistiye ji ber ku ew ker te'de li wî kerî kiriye û êm nedayê da, dibê olçekek jî aniye, dibê gotiye mezêne tê herro bi qasî vê olçekê êm dê vî kerî. Vî kerî xizmeta te kiriye tu te'dê lê dikê tu êm nadiyê de te wî berdaye başî boş, go eger go tu guh nedê vî kerî vêga te 50 dar xwar tê careke dî bêhtir xwê careke dî belkî serê te jî pê herê. Û gote cîrana jî go hûnê herro kontrol kin. Eger ev însan êmê vî kerî nediyê de hûnê ên ji me re bêjin. Wextê go hûn nebêjin hûn jî mesûl in. Yanî hûn her çar jî ji vî zilamî sorumlî ne, ev zilam jî ji vî kerî sorumlî ye. Vêje dibê kerê wa daye wa û çûna. Vêje ev Nûşîrewan wextê got li tarîxê di meyzênê bi edaleta xwe meşhûr bûye. Heta dibê Hezretî Umer dahî ji Nûşîrewan etkîlenmiş bûye. Vêje însanê musulman meyzênin Nûşîrewan ne însanekî ku gihaye zemanê pêxember, Quran nedîtiye, sunnet nedîtiye, îslam nedîtiye, ema çi kiriye bi edaletê hukum kiriye, navê wî ketiye nava însanê edaletlî. Dibe edaleta Nûşîrewan. Ji em jî di her roja înê de em di xutbê de em bi Innallaha ye'muru bil edli wel ihsan. Xwedê Ezze we Celle emrê me bi edaletê û qenciyê dike. Însanê musulman gereka edaletlî bê. Em daîma edaletê ji xelkê dixwazin. Gereka em ji xwe re edaletlî bin, gereka em zarokê xwe re edaletlî bin, em zarokê xwe xweşik yetiştirmîş bikin, bi ehlaqê xweş yetiştirmîş bikin. Carna zaroka me û yekî lev dixê, wextê zaroka me karê wî yê dî kêfa me tê. Welew kî zaroka me heqsiz e jî, wextê ku wî kurkî dê erdê lê dixê serî wî dişkênê, dibê aferim oxlim. Ê wextê tu wê zarokê wilo yetiştirmîş bikê, tê çawa ji wê zarokê edaletê beklemîş kê? Veya mesela wextê ku tu zaroka xwe zend bikê û tu zaroka xwe berdê û tu edaletê di ara wa zarokê xwe de nekê, wê çawa ew zarok wextê mezin bûn wê edaletê kin? Wê çawa qenciyê kin? Ji însanê musulman gereke pêşî edaletê ji xwe başlatmîş bike, wextê ku heqsiz bê gereke zanibê ozur dîlemîş bike. Xwedê Ezze we Celle dibê welew di eleyhiyê te de bê jî rast xeber da. Di eleyhiyê te de bê jî, di eleyhiyê bavê te de bê jî, di eleyhiyê sulela te de bê jî ji heqiyê vaz geçmîş neba. Wextê însan bi edalet bê, însan qenc bê, însan hevalê qenciyê bê û ê der û dora xwe jî wilo yetiştirmîş bike, wê toplumeke qenc derdikeve meydanê. Ema wextê em tev bêbere weke me bê û em bere em zorba bin, bere em karibine xelkê, bere quweta me ji ya xelkê zêdetir bê, wextê ku wilo bê, yanî em tev dawa gureşê bikin û em tev dawa şer bikin û em dawa xerabiyê bikin, wê çawa edalet çêbê? Ji însanê musulman gerek eqlê xwe bide serê xwe, rêka musteqîm ji xwe re seçmîş bike, navekî xwe li dinyayê bihêlê, ne ku zaroka bihêlê. Yanî gelek însan hene wextê ku tu bê Uweysul Qeranî ka em zarûyî kî ne? Em nizanin ema bi milyona însan xwe diçine serê, diçine ser tirba wî, Fatîha jê re dixwînin, dua dixwînin. Çima xwe li nayê ser tirbê me? Çima? Çimku ji diya xwe re qenc bû, edaletlî bû. Çû Medînê ji ber ku yanî diya wî di zorê de nemênê, negiha ku pêxember bibînê, Ji bo diya xwe gerî vegereha. Ê ema navî kete lîsta qenca de. Mesela weke Hezretî Umer, yanî wextê em behsa edaletê dikin di Îslamê de kî tê bîra me? Hezretî Umer tê bîra me. Ê em jî her yek ji me gereke em wa ji xwe re bixine örnek, em bê wela em jî em ê bine weke wa û em edaletê bixine heyata xwe de û em qenciyê bixine heyata xwe de da Xwedê Ezze we Celle me di her du dinya de jî rûspî bike. Bêje Xwedê me tev de efw û mexfîret bike, Xwedê ciyê me teva bixe cennet, Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.